Gerd jînê mem ji zînê mem divê, wer dizanim zîn ji jînê mem divê. Ev xem û şahî di dil da pertew in, zîn bi şahî lê memê tim xem divê. Wa di gulzara evînê xar û gul, xarperestan xar divêtin, min tenê cewcem divê. Min li ser vê cewcemê dil bû birîn, ko ji vê derdê me ra melhem divê. Badeya şêrîn û tehlîn tên ji dev, min meya sade di cama cem divê. Derhem û dînar di bazarê kevin, dê bi dînar veherin û min derhem divê. Geşt û seyran pir xweş in bo dost û yar, tev dilîzin min tenê berçem divê. Yar bi rastî rengê hespa ser bi gem, lê me ev segilaviya bêgem divê. Ev cîhan tev xweşî û tev rindî ye, lê cegerxwîn lêvşeker her dem divê.